بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. لا أقسم بيوم القيامة. Xwedê ev roja hesêb û cezadanê sîn dixwit. ولا أقسم بالنفس اللوامة. Û bi nefsa Xwedan bawer û teqwadar ew lomê li Xwedanê xwe diket eger wî xerabî kirin. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ Erê ev mirovê kafir hizir diket em neşêyin hestiyet wî kom bikeyin piştî ew belav dibin. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Belê em dê wan kom keyin û em dişêyin tebilêt dest û piyêt wan wekî destêt heştirê rast bikeyin. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Belkî mirov baweriye bi rabûna piştî mirinê naînet, wî divêt ed hemî jiyê xwe de xerabiyê biket. يسأل أيان يوم القيامة. Ev nebawerî înan ve ew pisyara roja qiyametê diket, kanê kengî ew diêt. فإذا برق البصر. Vêca eger ji ber tirs û sehma roja qiyametê çav heybetî bûn û mendehoş man وخسف القمر. Û ronahiya heyvê nema وجمع الشمس والقمر. Û roj û heyv pêk ve ji rojavayê tarî helatin. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ Hingî mirov dibêjit cihê revîna ji ezabê li kî ve ye. كلا لا وزر. Mesele wenîne wekî te ey mirov û edvêtin ku birevî, çi cihêt revê bo te nînin. إلى ربك يومئذ المستقر. Dîmahiya hemî çêkiriya roja qiyametê û cihê lê akincîbûna wan bo nik Xwedê ye. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. Wê rojê behsê hemî kiryarêt mirovî dê bo wî êne kirin, çi başî bin çi xerabî. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Belkî mirov bi xwe hêceteka aşkera ye li ser karê xwe yê wî kirî û nekirî. ولو ألقى معاذيره. Û çi hêceteka ew bi xwe bigirit jê naête qebîlkirin û çi mifayî nadetê. لا تحرك به لسانك لتعجل به. Tu ey pêxember ezmanê xwe bi xwendina Qur'anê nelivlivîne demê ew ed ête xwarê, da ku tu lezê ed ji berkirina wê de bikey, ji tirsêt hindê da ku ew ji dest te derkevit. إن علينا جمعه وقرآنه. Komkirina wê ed singê te de ku çî gava teviya piştî hingî bixwînî li ser me ye. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Vêca eger qasidê me Cibrîlî ew bo te xwend, tu guhê xwe bide xwendina wî û xwe bêdeng bike. Paşî wekî wî bo te xwendî, tu jî bixwîne. ثم إن علينا بيانه. Paşî aşkerakirina wî cihê ramana wî li ber te asê bûyî li ser me ye. كلا بل تحبون العاجلة. Mesele wenîne wekî hîn dibêjin gelî butparêsa ku rabûna piştî mirinê û cezadan nîne, belkî hîn miletekin hîn heş dinyayê û xemla wê dikin. وتذرون الآخرة. Û hîn axiretê û xweşiya wê dihêlin. وجوه يومئذ ناضرة. Roja qiyametê riyet dilxweşa edgeş û ciwanin. إلى ربها ناظرة. Ew afiranderê xwe dibînin û xweşiyê bi wê çendê diben. ووجوه يومئذ باسرة. Û roja qiyametê riyet bextreşa ed reş û têkçûyîne. تظن أن يفعل بها فاقرة. Ew hizir dikin musîbeteka mezin ya moriyêt piştê id şikênit dê bi ser wan de êt. كلا إذا بلغت التراقي. Bi rastî rih gehişte hefkê. وقيل من راق. Û hindekêt amade got erê kesek heye wî derman biket û ji vî halî derbêxit. وظن أنه الفراق. Û ew ê keftiye ber mirinê baş zanî ku ev e destpêka hêlana dinyayê ye. Ji ber ku ew milyaketê mirinê dibînit. والتفت الساق بالساق. Û dijwariya dîmahiya dinyayê ev bi dijwariya berahiya axiretê ragehişt. إلى ربك يومئذ المساق. Roja qiyametê hajotina beniya bonik Xwedê ye, yan bo beheştê yan bo agirî. فلا صدق ولا صلى. Vê cewî kafirî ne bawerî bi pêxemberî û Qur'anê îna bû û ne nivêjit fer bo Xwedê kiribûn. ولكن كذب وتولى. Belkî wî direw ev bi Qur'anê kiribû û pişt dabû baweriyê. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. Paşî ew ev difin bilindî û xwe mezinkirin ve çû bo nik mirovêt xwe. أولى لك فأولى. Têçûn li dîv têçûnê bû tebet. ثم أولى لك فأولى. Paşî têçûn li dîv têçûnê bû tebet. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ Erê ev mirovê baweriyê bi rabûna piştî mirinê neînit, hizir diket ew dê ête hêlan û çi ferman li wî naêne kirin û çi hesêb digel wî naête kirin. ألم يك نطفة من مني يمنى؟ Erê ma ew çipkeka avê ya lawas nebû ku dihate rêtin. ثم كان علقة فخلق فسوى. Paşî ew bû parçeyeka xwîna hişk, vêca Xwedê bi şiyana xwe ew afirand û bi ciwantirîn reng durist kir. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. Û wî her du cot yê nêr û yê mê ji vî mirovî dan. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ Erê ma ew Xwedayê ev tişte afirandîn neşêt piştî mirinê careka dî çêkiriya bide te ve, belê ew dişêt wê çendê biket.